ئەو نوازە بوو واو سپاس دکەم بسەکنە دەهن نەقەدانیە دفراقەتەدا هن خارن هەیە ئەس خەمگینم هەوجی ئەمە بگێزەر تونێ بڕاستی ژێ حەز ناکەم بێمەژین نەبە گێزە ji te re baş e ev te mezin bihêz dike û ji te re dibe alîkar ku tu tariyê de bibînî her hal tu naxwazî ku wek Diego yê li vê derê ji hevdeke tibî Maria ez ji hevdeketê nînim ji xwe ji bo şêrnayê tu neyê ku tu gêzerên xwe nexwî بڕاستی divê hûn hemû pincarên xwe bixwin heke hûn naxwin hûn mezin nabin Bernard çi pêkenok e زندگین کو ماریا مفتره پنجار جبو تشتکی بکیره و هکه اون خارن دفراقا خونده و یه این کو ماریا چکریه دقدینن هونه تندرستر بمینن Hey Bernard ku em fîgaro bibin wê baş bibe Figaro çi bûye Figaro O tiştek nebûye Ez seni bi Bernardê daxivim Maria ماریا من ئانا هەموو گێزەرین خۆ قەداندن Ez divêm ku firaq hemû paqij bin baş e bi rastî we hemiyan şiva min hez kiriye Erê fîgaro li wir alîkariya me hemûyan kir جارێک دنجی وەرە فیگارۆ Wî pir zêde xwar. Ez fem dikim heke hûn ji şîva xwe hez nekin hûn nexwin dê çêtir be beyî ku hûn ji min re bêjin wê nedin wî kûçikê gelê Maria kezekek li ser milê te ye Tu nikarî min bixapînî Diego tu kêzik li ser werin hevara min li vir rûnenin tiştekî bikin werin hewariya min Aferin Figaro tu kurikekî baş î Figaro û gava ku ez te dim ber vî kûçikê teral yê vê derê Hoş tera Figaro Tu dixwaze ku şîva te qil bideyî Tu kûçikekî baş î Figaro Tamam Eva ji tera Figaro Tu dikarî wê bidî teklî Ev çi ye? Tu zêdetir dixwazî teklî? Ew qas bi dengê bilind neewte Rebena bêmêjî teklî Ez carna ji bo wî xem dikim
چه هەیە چ بووە ماریا Ez ji te re bêjim kaçıbiye Diego. Li çarşıya mı binere? Ev küçükê bêmîjî çarşıya mı gemarî kiriye? Wê elewetan diye. ez zan nakim takela ew kirî bi Maria Wê kiriye. Li şinelingê wê binere tenê pelçê taklê ew xas mezin heye. Tu küçükê aptal. Dera li nezan. Deqayekî bisekne Maria ez dizanim ke ew wekekê teral dixuye lê ew nêçîrvanekî jîr e Li ev tenê neçîra kîroşkên hêdîmeş dike. Temam ji kerema xwe re wê îro bibexşîne Maria dûre ji bo nêçîra hewceya me pê heye Ji kerema xwe re Maria. Tamam. Ez mecburum ku careke din çarşıya almışım. Lê heke tu careke din ji min re problem çekî tekil. Êdî tu diçî. têkil di neçîkinê de jî re bernat û Maria ne heqe ku difikire ew aptal û tiral e lewra nîne em ê vê nîşanê wî bidin O tu jî nîşan bide ka tu çi qas jîrî Figaro. Yeah. Ev takla. Ev li dû pezkovîkî ye. Li ku? Li nav daran. Aferin tekil. ew ê nîşanê Maria bide na artêş Kûçkê bêmejî. bisekne Ha? ji kerema xwe têkil nekure Çawiş Gonzales Tom bike. Wî bikuje. Na ji kerema xwe re bipê. Bi bibexşîne û di şûna wî de vêya bistîne. Baş e ez xwe îro hene kubar his dikim. Hadê çawiş em herin. Ha? Belê, hinek şerab bişnî wê baş be Diego. Em herin! Çi heye tekil? bisekine têkil êdî bes e nekeve belekê din Küçükê bêmejî. Wisa li vir rûnenê. Ji mal here derve. Hadi. Dur bikeve. Ji vir here. Maria wî rehet bêle Te wî jê rê derxistiye Diego. Ew xelatiya te ye. Aniha divê ku bavê te pere bide ser pel Gabriel ku wî bikuje. Aniha ji vir here. Dur keve teklî. Dur here. Hadi. Hadi here vê derê. Tekil, tu çitkî xweş navrê bide alî? Lolita ji bo çi tu wisa bilezî Lolita Pavlê kal, yê kulpişxaniyê me rûdinê artêşê ew kirtiye. ji bo çi Doh mirovekî birîndar li ber deriyê xaniyê wî xwe dirêj kiriye. Wî ew derman kiriye û bi şevê hewandiye. Ew birîndar endamekî partiya serhildaran bûye ku li diş artêşê tê dikuje. Lê ji bo çi povê digirin ku tenê li xebitî alîkariyê bike? Dibêjin ku alîkarî yekî kiriye endamê partiya serhilderan e. ew aniha li ku de Lolita Serpêl Gabriel ew berengeha artêşa serê sibê povil û birîndar ji ber ku serhildêrin bên kuştin. guhdarî bike here ew li ber deriyê bergeha artêşê li benda min bimîne ez çi qas dikarim ez ê bême we Tamam. Hey Lolita. Tiştek bûye.
هینا دیگو لکیه؟ وی پر دلێزاند کو بێڤر ئەو ji hespê xwe deket û pişta xwe êşand. Oh, ew tîpik Diego ye wisa bêkêr. Ew merivê kal Paul likuye Ew Lolita. li vê derê ye ji ber ku ji derve re bibin nûmine ew bi hev re hatine girêdan. Ew nikarin li hember mirovekî bêguneh û hate Rov bigerin. lê kal mirov nîne bibe endamê partiya serhildêran. Eke hûn bêdeng nesekinin, em ê we jî bigirin û bibin bawan girê bidin. Dengê xwe bibirin. Na, nabe hûn nikarin me bitirsîn tiştê ku hûn dikin ne qanûnî ye. Çi? Ha! Her wekî ku xeyretekî dîtim û xuya dikin. Aniha li zora binêrin. Zoro. Temam ew dê nîşanê wan bide. Ez dixwazim ku van her di mirovan berdin ser Pel Gabriel. Tu dereng mayî Zoro. Lê ji bo sürprîzekî taybet zêde dereng nîne. Sürpriza çi? Çawiş! Belê ez benî. Oh, na, li van teşiya binêre. Ah, sedem ev bûye ku wê rojê têkil ji erebeyê re diewtiya. Zoro! Zoro. Rastî serê Zoro di belayê de ew çi cins tajîne? Te ji wan hez kir. Ji bo te sürprîz ev bû. Artêşe bi taybet perwerde kirine. Ew perwerde bûne ku êrişê kesek bikin yê ku cilê reş vegirtîbe. Dieto! Kurikêjî! Çi kul bu veketiye neheylin ew dûr kevin. Hûn ev dealin zû bikin. Em hekaran be Gonzales. Tamam e. Tu çi dixwazî bêjî ez benî? Bi çavên xwe bibîne. Warên kûçik ne wan nebin. Tu dibînî ev parçeyek ji cilê Zoro ye. Kûçik êdî dizanin ka Zoro kî ye. Anha ev biçe ku jî ev dikarin wî bişopînin. Ha, ez fehm dikim. Vî awayî bi bîna cilê wî ew ê ciyê Zoroyê veşartî peyda bike. Ne wisa ye? Rast e. Çi bû? Ew qet çê nabe. Bi çawa wan ez peyda kirim. Ew tên bîna cilê te. Te got bîn? Tu nikarî bîna xwe bigerînî Diego. Tu ketî dafikê tu yê çi bikî? Ano tu rê nema ku tu jê derkevî. Ji wara got ku em Zoro li vir nahêvînin çawiş. Ji bo çi tu ji me bawer nakî. Dereva neke veka. Bi rastî em dizanin ku Zoro di mala tê de ye. Ez dikarim alîkariya te bikim çawiş? Zoro! Ey, wisa li rûnanên teşîne wî bigirin. Ya! Ez çawa van tajan li ser guhê xwe dûr bikim. Zanim. Bibasa bientôt. Berezîlên li dû wî herin. Hey,
ون چه دکن عفدانو هادی اوی علی دچو تعجیم بمجی بنيرن أوى أنا زورو نارمه أو زف آران دخيا قالوا تدرتي بيها دقاكي راوستن أو دعفك تمام دفيكو أم ببجرين أو بربع عقله أو نازورو يا از باورم وي أم باش خاپانده أجي بياد زانم هالي أم بچن أوه زۆرستانی عەرەبەکێ تو دفکری کو ئەمێ پێ بکاربن بچن ماڵێ؟ ئەس ناخوازم کو سەری مالباتە بکەوە بەلای تەمام ئەمێ دووڕە لەسەر باخبن دەوێ کو ئەموان برینداران دەرمان بکن زۆرۆ زوو بکن لۆلیتا بلێزینن تو باشی زۆرۆ تو ji min re bihêle swarî erebê bibe lê tu nikarî bi vantajên reşe bikî lolîta em zû bikin zêde zamanê me nemaye zor û xedar birîndar e Oh no, whatever! Birîna zor û pir xedar e Bernard hewceyiya wî bi wesîxanê heye. Hey Tekel, tu diçî ku? Ev kûçika çi dike? او چیه واخوا برادای وارداران تعجیه بمجی هون دزانم که هون چه دکن Aferin Tekel, her hal bir rojan problema wana binstandine çebe. چاوا کو تعجیجی نخوشیه بینستاندن فلیتین امی هر نوزار رو بگرن از بنی تشتکی کو تجربه وی خم بکی تو نه گونزالس از پر باورم برای کو انفاز پک وره اوی زورو درکه میدانه لی بلا چامن ور لسر وان به بله از بنی روشبار سرپل گابریال تو باش رازایی؟ تو دیسا که داری درکتی زورو کو از شنو اتا بوما من دنگی خو وسا بل ندکر سرپل گابریال زوروی بچوک تو دکاری علی که سرپل بکی کجلی خو خو بکه البته وی اموک هف دخوین سرپل گابریال اب هموتین چه وقتی زورو جلن من ين كو تو ورقرت بن اون سرپل گابریال ين كو طاجن تا بينا وان هددن چه؟ واو نا باشه دبيز كورد بكم سرپل استا ببینم بيانتو نبن راف زورويا وسال ونا ساكن لدوي هرن هذه بمجيان لدوي هرن ايوه زوروي ربن ايدي داوي اوي هات من نزانه بكو دريت بيفا تشاويش زورو اري ويدامي اوزنام كيبو زورو سپاس کن دو هست لبر دریه پاش لبنده و سکنینا
از دفکرم کو زلام هری قنج پول حیاک و روشنک بعوله ببا بلا لباس سرهلدارم بمینه نها چاویش تمام أزانم كاوي داوي جبالي دي قصة أخويا من نما تمام إشارة أول بالبينة از هرگاه دبیجم که تو چی قصد کوچیکه که وره کی تاکن او تو پر چاوه کری ماریا ام نهاد زانن کاد و مالدکی بگیره نوسا دیگو راستی جبو چون همو وصل من دنيرن